Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Bes salek jî derbas bû. Çalakiya me li wargeha Kampa Rostem Cûdî Mexmûrê tête dest pê kirî berdewam diket. Hêdî hedefa me azadiya rêbertiya me bî. Ji xwe sedemê me dest bi vê çalakiyê jî kirî. Sedemê me bingehê wê dana dî me ji bo azadiya rêbertî danaye. Me soz daye heta em rêbertiya xwe azad nekein em dest ji vê çalakiyê bernadin. Bes em bêjîn jî çalakiya me jî li vê wargehê tenê têra naketin. Em bên bê giştî wekî gelê Kurd, gelê aştîxwaz, gelê bêjî te ji bo mafê însanetiyê tekoşînê de gerek e rêbertiyê xweyî derkevît. Destekê bide te Kampa Mexmîrê jî. Rastî em bêjîn eve salekê derbas jî bû. Berxwedana me û çalakiyên me berdewam in. Me soz jiya day. Em dê her berdewam kein heta azadiya Rêbertiyê. Çimkî em hêdî bêjîn hema bi şermzarkirinê em hêdî têra naketin. Îla em berxwedana xwe xurt bikein heta em gehîne azadiya Rêbertiya xwe. Ji em bêjîn bangê me ji bo hemî Kurdê bêje aştîxwaz im. Ez Kurd im, Kurdî taxivim, ez zimanê Kurdî taxivim. Gerek e Rêbertiyê xweyî derkevît. Xwe xweyî derkevît heval. Em Rêbertiyê xweyî derkevîn, em xwe xweyî derkevîn. Dijminê her şêwe vê gavê ser serê Kurda geylayê me çi tişt nema hêdî bi kar neyînîtin. Gerek e em jî gêr wê em jî tekoşîna xwe xurt bikin. Em bêjîn hêdî bi çalakiyê tine têra naketin. Tekoşîna me vê berfireh bibî. Her kurdekî li erdekî destekê bide te çalakiya me. Em geylayê xwe tine nehêlîn. Em heta negehîne azadiya rêbertiya xwe, azadiya Kurdistaneke azad û serbixwe, gerek e em berxwedana xwe xurt bikin. Çimkî em ê bînî bi rojane se serê kampa Mexmûrê teyarê bê firoket gerin. Hêdiya welê hatî rastî mirov bêjî zarokê lenkê jî da çavê wî li esmana ye ka kîj gavê deng dê jê êtin. Em bêjîn ev e rastî çi wekî mirov bêjî êdî çi tişt nemaye mirov bêjîtin. Çi dayê dirbîl çiya dixwetin tê di ser serê Kurdê bê guneh. Pîr û cana, zaroka bombebaran diket. Ca bangê me ji bo hemî Kurde heye, ji bo hemî welatparêze heye. Gerek em xwe xwe xweyî derkevîn. Heta em negihîne azadiya Rêbertiya xwe. Kurdistaneka serbixwe azad. Rastî be gereke em hêdî rûniştiş me re nebî. Em çi bikin jî em hêdî têra naketin incax incax em gehîn azadiya rêbertiya xwe geylayet xwe em destek bikin eve ji me re tête xwastin. Em bêjîn serketin ji bo geyla, serketin ji bo gelê welatparêz, serketin ji bo gelê aştîxwaz. Bijî Serok Apo! Bijî Serok!